Brezilya Mahmet, pişti diyarkırına du peymaneyn de navbera Amerika u Türkiye u her oha de navbera Rusya u Türkiye revşa heri dawiya leşkeri umrovahi le bakure rojlata Suriye gelo çiye? Ev 22 rojin şer li herêmê berdewam e bi êrişên pir dijwar in. Dewleta Tirkiye bi tayra, tank, topê xwe êriş dike û hem bi hejmarek mezin ji va çetên ê ku berê nav Daişda bûn, El-Qaîdê ne hemiyetîne pê êrişî herêmê dike. Bi rexmê ku 11 mehê bû agirbestek hat elan kirin. Cîgirê Serokê Amerîkayê pênc derbasî Tirkiye bû û li wê derê hev peymana hev agirbestê elan bû lê ji wê demê jî heta niha hîn qet şer nesekiniye. Êrişên dewleta Tirkiye hîn berdewam in, bi dijwarî berdewam in. Heta cihê ku yani wek saha ê ku dixwaze bin têxê bin desthilata xwe firehtir bike yani armancê xwe dagirkeriyê temamî dixwaze pêk bîne. Ji bo wê jî penaberiyek çê dibe, xelk ji cî û warê xwe wêran dibe. Bi hejmarek mezin xelk niha dibistana de dimînin. Her wiha bi hejmarek pir mezin nav yani gel xelkê xwe, mervê xwe dimînin. û ev jî rewşek pir giran bixuretîne. Hemî saziyên ê alîkariya mirovî ku di hundir herêmê de hebûn derketin. Her wiha netewên yekbûyî heta niha çi destekek doğru durust nedaye van xelkê penaber. Ê ku bi darê zorê hatine koçkirin ji warê xwe. Li gor gelek pispor û çavkaniyan helwesta rêveberiya Amerîkayê li ser Bakurê rojhilata Sûriye ne zelale. Ji ber ku rojane daxuyaniyên gelek hevnegirtî tê dayîn. Gelo ev çi ye? Di navbera we de tiştekî medya û civak nizane heye? Yani helwesta Amerîkayê li berçav e. Civak wek gel ya gelê Emerîkî wek Kongres hinek endamên ê seneto bi rastî jî helwesta wan li berçav e xuya ye ê dijî vê biryarê ne dijî êrişê ne ev ya vekiriye. Lê di rêveberiya Amerîkayê de şaştiyên mezin hatin kirin. Di derheq gelê Bakur Rojhilatê Sûrî de bi taybet ew xelkê ku fedakariyek mezin kir di şerê dijî Daişê de mirovahî tev parast. Ger ku îro teqîn li van welatan derva çê nabe çil Ewropa dibe çil Amerîkayê dibe. Ger ku çê nabe bi fedakariya ve milletî ve pêk hatiye. Ku zarokê xwe di wan şerê de wan da kirin. 11,000 şehîd hatin dan. 25,000 birîndar çê bûn li beramber di nava şerê Daişê de, şerên dijî Daişê de. Nezalalbûnek heta niha jî hîn biryara Amerîkayê de heye. Esas yani ku bêjin ji bo vekşînê xwedî biryarin. Lê ev vekşîna jî bi çi şêwazî dibe yani vekşîneke pir di şêwazeke şaş da tê kirin. Di wextê ku herêm tevahî rûbirû êrişeke pir dijwar û çavsorane ji dewleta Tirkiye heye. Bi carekî de xwedayîna paş û ev gel xistina xeteriyeke mezin rûbirû qirkirinê yani di dîroka Amerîkayê de her halde ev ya wê bibe ewek wek bibe lekeyek li rûyê rêveberiya Amerîkayê ku gelê Amerîkî viya dizane. Ji bo wê jî serrastkirina vê helwestê erkeke civaka Amerîkayê her wiha rêveberiya Amerîkayê tê xwastin ku vê helwestê serrast bikin li beramber gelê Kurd li beramber gelê herêmê bi Kurd û Ereb û Sûriyan û Tirkmenê wê ve vê şaştiya ku kiriye serrast bike. Li gor ragihandina Serokê Amerîkayê Donald Trump ew ê hinek hêzên Amerîkî li deverên petrolê bimînin da ku nekevin dibin kontrola Daişê û ew ê vê yekê bi şirikiya Hesedê pêk bînin. Heta niha bersivek fermî ji Mesedê Anko Hesedê nehatiye diyar kirin ez bawerim.
گلو هلوست و برسواوه چیه؟ كل دجي داعش الشر دكن إيرو البرامبر تركيا كاتن نافا الشر ده وهرو شهيد دادن بقوتنا كي وصاكو اشتا أمي الدفر بترولي بمينن وأمي دستكا قصد بكن والشر الدجي داعش أمي بردوان بكن وبتشي وازي بردوان ببي أفشرا پر بناكوكا يعني تشتي كوتي قوتن پر بناكوكا اگر براستي دخوازن في شركاتي دوام بكن اگر براستي دخوازن شر لدجي داعش دوام بكن ودمه دسبيكي ده شر اف ايرش دولت تركي گرك ور راوستاندن جبركو اف تين ايرش تكجي داعشينه يعني براني ايكو انها سركيشيا و چتا دكن امير داعش بون درباسي تركي بون تركي رجي ايرو جارك دن نو كرم بالريا كينو بناوه كينو جارك دن هاتنا ايرشي هريم ماتك هم لگور داخویانی سرفرمانداری هسته هم جی کاربدستین امریکی دکشتنا سروکی دایشه ده رولک تایبت یا گرینگ و مزن یا هسته هیه گلو کشتنا بغدادی اول سر شری دیجی دایشه باندورک بچرنگی بکه؟ کشتنا بغدادی بشک مروف دکاری بیجی سرکفتنیه نه سرکفتن همیه جبر بغدادي شو يدا قراداش يكي دين درد كذا تركمانه يكي دين درد كذا يعني او جبتشي يكي دين درب كذا يعني بكشتنا اميره كيبا يعني اشتا سروكي ريخستنا كيبا او ريخستن تفتنا ناب فكر هي يعني فكراندنا وي هي چاندا وي هي او افيا جرينجا كل سرور راوستاندن يادن قصد بخورتهيد نافا في چالاكيه دو قط وقت يعني كاس نكاري في رولي سفك بكا وجناو شون واجي يعني قاوا كو رولي قصديز قلس بكافي ضعيف بكافي شر الدجي داعش يجي ايدي و ضعيف بكافي جبو يجي يعني دمي بيشتا يعني جانا هذا جي خويايا هر ريخستنا كترور بداوي بويه شنو يدا يك دن دركتي وخيايا انا ها جارك دن ريخستنا نوجي وي در بكابن يعني اللي كيلكا بغداديان ام بيجن اشتا داعش بنوفين جدا ريخستنا دن سري هلد دن در كابن برز احمد لگلو ev biryara Amerika'ya ya vekşandına ji Suriye'ye evvel ser şeri diji daişe bi taybet bandorek bi çirengi bike. باندور دكا بتهيبات يعني ايكو حطبناها وك بدنجكي بلند قوتن ام لدجي داعش جبور دجي داعش ام لفيدرنا داعش بداوي نبويو وفادك شيء يعني وقت شاو معركي سري جيدكا ودورت هذا دهلا او مار هند هازدتر بريندكي باردون يعني معري بريندكي وبرد او هين هارتر دبا خرابتر دبا بكشتنا بغدادي را احتمال هند هازدتر چالاكي وان زيدا ببن و احتمالك مزنه جبويجي يعني ما تقول قي امريكا احتمال في جري شو خدا كاوسا كينه اللي بيقاوا كدركبه هروسا هاتي قوتن در حق امريكا ده لافغانستان وساكر لعراق وساكر لسوريا حتى دمكي باش خبتين وصوزن كو جبو استقرار بباريزن ويهبن سوزي وصا قالك جار هاتن داين جالي دبلوماتي وان واجي جالي عسكري وان واجي هبونا خل جمع وبجبو استقرار به أولهية أولكارية به جبو شر دجي داعش به هر وها حتى كو سوري چارەسەریە سیاسی گشتی چیە دەبێ وێ سووری بێ یعنی سوورەتێک وسا ددا و vê carê ئەمریکا کێمانیان berê dubare nakê lê bi rastî derketî newsaye gelo ev bo we ecebmayiyek mezin bû bi nav dibêje em li dijî filan dewletê ne em li dijî filan hêzê ne lê pratika ku dikin tersî wê ye gavê ku davêjin biryarên ku digirin temamî xizmetê wan aliyên ku dibêjin em dijî wê ne dibêjin em şerê Daişê dikin lê bi biryarê xwe re Daeş xurtir dike
Li gor ve Amerika çima wisa dike gelo? Bi rewşê Amerîkayê hundir vegirêdaye û hinek jî bi rewşê kaosê vegirêdaye. Yani carê meriv difikirê meriv bêje eceba Amerîka yani di rewşekî ku aramî têde hebe gereke nebe. Yani ez behsa rêvebiriyê dikim, ez behsa civa ku kesên bi ew nabêjim yani kesên ê dilê wan li ser aşîtiyê biêşe. Belê. Yani yani di rewşê aram da nikare bimîne îlla gereke rewşê kaos da her tim hebe. Dostaniyeke çê bike di rewşê aramî de nikare çê bike îlla gereke di kaosa da çê bike. Ev tiştek enteresan e ji bo Amerîkayê. Wekî encama bertekên siyasetê û civata Amerîkî di civat kanûneran ya Kongresa Amerîkî de kanûna cezayên li dijî Tirkiyeyê hat girtin. Lê ev bo karanînê nebese. Hîn Senato û imzekirina Serok Trump jî pêwîst e. Gelo nêrîna we çi ye li ser vê? Yani bi dengê zêdehî ev biryar derketin û rastî cihê spasiyê ji bo her kongresmenekî deng da ji bo ku hem qetlama Ermeniya wek qirkirin were binavkirin û hem jî cezayên li ser Tirkiye ji ber êrişa wê li ser Bakur Jilatê Sûriyê çîbûye wek cezakirin cihê spasiyê ne û piştgiriyeke mezin e ji bo gelên bindest em wisa digirin dest wisa ji bo demokrasiyê jî piştgiriyeke mezin e ji bo edaletê. Yani tê xwastin ê gavên piştwê re jî berdewam bibin. Bi rastî jî dem hatiye ku dewleta Tirkiye îdî hedê xuzanibe. Dem hatiye ku dewleta Tirkiye îdî hesabê sûcên ku di dîrokê de kirine di derheq gelên ku li Tirkiye jiyan kirine da û li dervî Tirkiye jî ê ku jiyan kirine îdî hesabê wê bide. Ji ti dewleta re wisa nemaye. Şûn Tirkiye'de devletek din ba ji anaha ji zû de êriş li ser çêbûbû hilweşiya bû wek Saddam. Lê ji ber ku Tirkiye'ye herkes hesab dike ku endama NATO'ye Tirkiye jî ji vîya her tim sûd werdigire. Ji bo ku endama NATO'ye kes jê re dengê xwe nake pir pêda diçe û qirkirinê dike û ber çavê va dewletên NATO tê kir. Ji bo wê jî dewletên bi Tirkiye re ew jî dibin sûçkarê mirovahî. Ew jî dibin şirîkê vî sûcî. Wan dewlet jî gerek zanibin yani. Ji bo wê jî pir girîng e ku di vê demê de rastî dewletên ku naxwazin bibin şirîkê sûç dibe pir zelal helwesta xwe li beramber va kiryarên dewleta Tirkiyeyê xwînxwar deyne. Li gor nûçeyên lezgîn yên îro cara yekem piştî biryara vekşandinê hêzên Amerîkî li ser sînorê Sûriyê û Tirkiye gerên nobedariyê pêk anîne. Gelo ev pêvajeyek nû ye, anko ev demdarî ye, ev çi ye? Em nikarin bêjin ku dem dirêj e. Her tiştê ku di vê demê de tê kirin demkî ye. Her tişt. Ji bo jî garantiya tiştekî tune. Herî rast ya herî rast ku em li ser axa xwe bimînin. Ya herî rast em bikaribin bi dengê civakan rakin ser piya. û em bikaribin bibin sîper. Li beramber qirkirina ku tê kirin, jînosayda ku tê kirin, li beramber wê em bibin sîpereke mezin. Li her deverê dunyayê ev ya pêwîst e. Ne tenê li saha welat, li her deverê dibe ev helwesta zelal werê deyinandin ku em girêdayî axa xwe em axa xwe bernadin. Artêşa Sûriyê bang li Hesedê kir ku hêzên xwe tevlî Artêşa Sûriyê bike. Gelo danûstandinên Hesedê û Mesedê bi Sûriyeyê re di çi astê de ye û pêk hatina vê bangê îhtimaleke anko na. Yani ji bo ku çareserî çê bibe çi ji destê me were me bikin. û sedî sed ji bo parastina yekbûna axa Sûriyê em dikin. û ji bo ku şer bi dawî bibe em dikin. û ji bo ku demokrasî çê bibe em dikin.
ev armancên esasî ne êku bi Sûriye re eger em diyalogê dikin yan bi aliyekî din re em diyalogê dikin armanc hemî ev xizmeta gelê Sûrî de ye demokrasiye mafê gelan e nasnama gelê Kurd e û pêkhateyên din in li ser vê esasî çi diyalog bê jê re em vekirîne amade ne û em ê bimeşîn. Dema mirov ji veneyek berfirehtir li Bakurê Rojhilata Sûriyê dinêre, mirov aktorên cîhanî yên herî desthilatdar û hêzdar wekî Amerîka, Rusya, Tirkiye û Sûriye dibîne û di nav hemû van aktoran da Kurd jî wekî civatek her wiha hesede û mesede jî rolek kilîd de xweya dike. Gelo hûn balansa peywendiyên xwe bi van aktorê re bi kîja xalan û rengî dimeşînin û pêk tînin. Ne zor û zehmet e? Gelek zehmet e balanskirin yani esas ji bo bercewendiyê gelê xwe me esas girtiye û di mijarê li hevkirinan da yan em di kîjan çerçevê de bikaribin bi kîjan hêzê re çaw bidin bistînin heta niha wisa hatiye meşandin li ser esasî parastina bercewendiyên gelê xwe ye zehmetî tê de gelekin astangî jî gelek derdikevin fedakarî jî gelek çî dibin bedelê giran jî tên dayîn lê parastina axê û bercewendiya gel ser her tiştî re ji bo wê jî bi kêra dibe bila bibe li hevkirin ser esasî parastina bercewendiya gel ji bo me esas. Di vê çerçeveyê de hêvî û bendewariyên wenê pêşerojê çi ye? Hêviya me esasî ew be ku ev şer bi dawî bibe û her wê bi dawî bibe çareserî zûtir bibe û em bi rastî bikaribin bercewendiya gelê xwe biparêzin û em bikaribin itîfaqê navdewletî jî bi şêwazekî rast bidin meşandinê. Birêz İlham Ahmed, Seroka Desteya Rêveberiya Meclisa Sûriya Demokrat, bo vê hevpeyvîna taybet ya bo dengê Amerîka beşê Kurdî em gelek spaz dikin. Özlem Yasak, dengê Amerîka, Washington. Spas.